Eva 142 roj e li vê derê çalekiya berxwedaniyê a dîrokî berdewam dike. Rengek mîna çalekvanêk tevlî bûne herû vê helqeyê lê zêde dibin, heyr diçe girseyî lê ew dibe zêdetir dibe û yek taybet ê zîndana de yê sicinê de milê wan ê tenduristî êdî xeterî dest pê kiriye. Vî milî de nêzîktayiyek nek ji bo me vê çalakiyê em encam bikin bangazî. Bangazî vî rengî tu carê em ne qebûl dikin, em ne heqê tu kesî dibînin. Herge em welatparêz bin, em xwiyê milêk heq de bin, gere piştgiriya vê çalakiyê bê kirinê, hemû milava piştgiriya wî bê kirinê ji bo hetanî encam negire ne mimkûn e vê çalakiyê kes dest bernade. Li vê derê niha Erdogan ketiye rewşa herî tengasiyê de ye. Rewşa ku îro Tirkiye jiyan dike vê sosretê ve tu rengî tu demê hiljibartin li Tirkiyeyê nehatiye çêkirinê. Vaqa roj navberê de derbas biye. Kesek dernayê nikarin milê hikûmetê de dernakevin ber ragihandinê bile nikarin peyvekî bêjin çimkî tiştêk dikin hemû bêqanûnî ye. Îrok tiştêk dikin, duh tiştêk gotin, yek berê qayûma ve hatine careke din yek jî li ser wan yek ew kirine em bêjin bûne serokê şarewaniya yek careke nêwana ser kar bigirin. Hemû jî karê dîktatoriyê. Yek dîktatoriyê bixwaze vî rengî wisa dirêj dike. Cîkî demokrasiyê hebe, cîkî hemberê gel, nêrîna gel, hurmeta wî hebe va qas demdirêj nake. Û li Tirkiyeyê jî yekemîn e eva vî rengî wisa berdewam dike. Em dibêjin bo Tirkiyeyê jî eybek e, ji bo dîroka Tirkiyeyê jî eva eybek e. Miletê Tirkiyeyê jî gere vî rewşê qebûl neke. Hemû derê hemberê van biryarek û kirinê ke Erdogan bi taybet ji bo hilbijartinê milet gere hişyar bibe, nerazîbûnê xwe nîşan bide, tu rengî eva neyê qebûlkirin. Hemberê îrada gel vî rengî nêzîktayî tu rengî gere neyê qebûlkirinê û hêza ku li van çalekiya ve ji tê hildanê Gere em hemû milava têkoşîna azadiyê bidin, têkoşîna demokrasiyê bidin û ne vî rengî be tu rengî em ser nakevin.